Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîstûnehê meha Adarê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin bi Feqe Muslim re ji dersa Kitaba Riyadus Salihînê hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam in. Ev hedîs jî wergerê wê bi bal kurdî ve Seydayê Mala Salihê Dihî wergerandiye hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam wergerandiye bal zimanê kurdî ve. Em jî vê hedîsê dixwînin. Hedîs di derheqê Menfîeta birçîbûnê yanî însan ne wilo zêda î têr bê û ne birçîbûneke ku yanî ji nêza jî behsa wê de ya. Hinek hedîsê pêxember eshabiyê pêxember aleyhisselatu vesselam got çi haletî de bûn ji bo xizmeta Xwedê di riya Xwedê de çi te'b, îşkence, zehmetî, birçîbûnî, te'dayî dîtine Hinek hedîsa em ê behs bikin. Muhemmedê kurê Sîrîn ew jî ji Ebû Hureyre rîwayet kiriya. Qala dibêjî ev Ebû Hureyre. Ebû Hureyre jî yek me got ji Eshabû Suffa, wan feqihê Pêxember aleyhisselatu vesselam ku li mizgefta Pêxember feqihtî dikirin. Dev ji ehlê xwe, malê xwe û serwetê qere hebûn hatibûn di mizgefta Pêxember de ayetê Quranê ezbere dikirin û Îslam ji xwe re dielimîn, hedîsê Pêxember ezbere dikirin. Ev Ebû Hureyre behs dike. Dibê leqed re'eytûnî yanî tê bîra min yanî min xwe dît ku ji nêza li exîr ro min xwe dixirxiran ku ez di navbera mînbera pêxember û hicrka diya me Aîşe ez ketime wilo. Ji nêza di navbera vêga mala pêxember odeka diya me Aîşe jî bi mizgeftê bû. Di navbera wan de weke perdekê hebû. Dibê li axir û ez ketibûm di navbera mînbera Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem heta hicrka Aîşeyê. Di wê de wilo ez bêhiş ketibûm, ez xwe ve çûbûm. Hişê min serê min çûbû. Hinek dihatin ser min re derbas dibûn. Lingê xwe dayîne ser stûyê min. Yani wilo ser stûyê min re meqsed derbas dibûn. Wilo bawer dikirin ku ez î dîn im. Lê belê ne ku ez î dîn bûm. Ti dînîtî min re nebû. Nexweşiya min birçîbûn bû. Yanî ji birçiya ji nêza ku xwarin nebû em bixwin. Ne ku hebû û nedixwarin. Bi dest wan nediket. Ji nêza yanî ku wilo em bêhiş ketina û em xwe ve çûna û em ketina erdê ê ku dihat digot ave dîn ya û henekê xwe me dikin avê ku digot dîn jî munafiqa wilo ji wan re digot digot ave dîn in ev çi hal e ev çi rezalet e ev çi şerpezetiyê xwe kine nav de ev çi hal e mesela wilo henekê xwe me dikin digot dîn in ne got me dîn bûn em birçî bûn. Belê. Û tevî vê birçîbûnê jî nedigotin deka em ê dev ji vî ilmî biqerin, em ê dev ji xizmeta riya Xwedê biqerin, em jî em ê weke xelkê bi pey mal, zaro, xanî, ereba, qedr û meaş, serwet, dîplome, ritbe. Na pey vana nediketin. Heger ne ji ber fidakariya ê weke Ebû Hureyre û weke wana 300 heb feqihê pêxember bi vî şiklî hebûn Eshabû Suffa. Heger ku îro ez Ebû Hureyre ev fidakarî nekiribana ji Îslamê re, ev xizmet nekiribana, ev birçîbûn nekişandana, ha îro belkî ev hedîsê pêxember wê ne li ber me bana. Îro em ê ne misliman bana, me ê dînê xwe nas nekiribana, me ê pêxemberê xwe nas nekiribana. Bi xêra wan fidakariya wan, ha îro elhemdullah bi 1400 sal ser wan re derbas bûya, bi xêra wan fidakariya, bi xêra wê canfidayiya wan û bi xêra wê birçîbûna wana îro hedîsê pêxember û dînê îslamê hatiye heta vî welatê me. Heke na, îro belkî me jî ji agir re îbadet kiribana. Îro me Xuda nas nekiribana, em kafir bana, me înkara Rebbil Alemîn kiribana. Lê elhemdullah bi xêra wana me dînê xwe nas kir. Me Rabbê xwe nas kir, Xwe Teala kire nesîb ji me re. Hemd ji Xwedê re bê li ser nîmeta Îslamê, li ser dînê Îslamê. Haydî baya me mala xwe rûniştîna li ser doşeka mêzene sêçar balgeh li dora me na. Hin di rûyê me bi qilîmayê na, hin di rûyê me bi sobeka ceyranê na, bi doxalgazê ya, doşekê me, lihêfê me, qoltixê me, îsrahetê me, xwe duh texlîtê xwarinê li ber me, duh texlîtê cila li me û hê jî xizmeta ku wa kirî em nikarin nîvê nîvê misqalê zer xizmeta wana bikin. Û êdî xizmet zaf rehet jî çêbû, dikarê bi telefona xwe wilo rûniştî li ber sobeka xwe û li ser sifra xwarinê û li ser doşeka xwe paldayî dikarê bi vê telefonê xizmetê ji Îslamê re bikê. Îslamê bigihênê gelek welata, gelek însana. Ê em çi dikin? Em ê li ser doşeka xwe paldayîna û em ê bi va telefona em ê diriya guneha û heramiyê û bêemriya Xwedê de em ê bişixulênin. Wê Xweda re gelo hesabê wê çilo ji me? Yekî Muhammed Firat Seyda gotiye silav rê Seyda ji te re wexta waaz didê hêrs neba hêdî qise ke. Belê. Xweda jê razî bê. Aleykum selam. Em ji vî hevalê xwe re dibêjin bira xebera te ya û ji bo vê tewsiya te û şîreta te jî di cih de em zaf Dua dikarin Xwedê ji te razî bê mala te ava zaf xweş dibêjê lê bawer ke birayê ezîz dêna xwe bidê niha niha ez vê dibêjim ev nermayiyê dixwazê ha niha ez hedîsê pêxember aleyhi selatu weselam ev wê dixwazê lê bawer ke îdî hinek mijarê din hena meselene din hena yanî nabê ne bin ew ka min dê nabê ku ez bi nermayî bêjim hengî yanî nava min e tije ya. Û mesela hengî girîng û muhîm a. Çênabê ku ez bi nermayî bêjim. Weke niha agir bi mala min ketibê, agir bi xanîkî ketibê û ez bak me der û cîranê wilo bêhna fere hêdî hêdî cîran lo kam û çawan in, hûn baş in, ê hûn çi dikin, xêr e tu ji bo çi hatiya, wela ka agirekê bi mala me ketî, agir bi mala me ketiye ka werin bê me û naximirênin. Gelo ez ê bi wê nermayiya me ez ê çim? Yan ez ê bikime hawar û qêrîn û ez ê bêşeqal baz bidim û go deqene ê go min bibînê zanibê ku vaya meseleke muhîm bi ser min de hatiya zû were bi hawaran va. Yanî cih ne cihê ku ez nermayiyê bêjim. Di deverna de belê ez nermayî jî dibêjim lê axleb mijarê ku ez dibêjim ji bo ku meselena ji îmanî na. Yanî tehlûka îmanê dua de heye wextê ku em ji wan re ne agahdar bin îman diçê tehlûkê dua mesela de em nikarin wilo bi nermayî bêjim yanî ev tiştekî ji tebîet zêdeyê taqet û qeweta min e dibê ku ez xwe tê de ez xwe wilo bijdênim asê bikim eynî weke wextê ku qezakek bibûyê agirek bi derekê bikevê miho bi kelecan diçê ji xelkê re dibêjê hewara werin îdî min bibexşênin yanî ev jî tiştekî tebîetê min ev a. Dîsa jî Xwedê ji we razî be mala we ava ji ber tewsiyê we û ji ber şîretê we. Belê. Aîşe Xweda jê razî bê dibê Resûlê Xweda wefat kir û ew zirhê wî ew ê got ew gumlekê hesinî Ê ku di herbê de xwe dikir, bi rehînetîkî li cem Yehûdiyekî rehîne bû ji bo 30 elb genim rehîne dabû. Yanî sih kul. Yanî ji yekîYehûdî saek weke kulmek e. Ji bo sih kulm Ce ji yekî Yehûdî standibû lê hê heqê wê nedabû, pere nebûn ku bide. Êdî zirhê xwe yanî gumlekê xwe yê herbê ê hesinî bi rehîne danîbû cem yekî Yehûdî. Dihaka peyre heq nede ev ê Yehûdî dest deyne ser wî dirhê pêxember. Yanî ha pêxember aleyhîsselatu weselam Pere wî nebûn, serweta wî, malê wî nebû, got sih kulm ce ji xwe û malbata xwe pîrekê xwe re got bênê. Rebbê alemê pêxemberê xwe ha bi wî hawayî ji dinyayê der heyata wî derbas kir. Û di wextê wî de qiralê dinyayê a di nava cilê hevrîşim de û di nava texlîtê xwarinê de noq bûbû. Ji Enes Xwedê jê razî bê, dibê pêxember dirhê xwe yanî ew gumlekê xwe yê hesinî bi ema bi rehînetîtî danî. Cem yekî, yek Yehûdî ji bo çend kulm şiîr, ce. Û ez pêxember re meşiyam, min qetek nanê ceyî bir we îhaletin senîxetin û hinek tawaş rûnê kevin, yanî hinek tawaş, tawaşê kevin û qetek nanê ceyî jî min bir. Û min bihîst yeqûlu, Ma asbaha li alî Muhammedin sa'un ve la emsa ve innehum le tis'etu ebyatin. Min hinek nanê ce digel hinek rûnê kevin ji pêxemberê Xwedê re bir, bi son min ji wî eva bihîst. Îdî pêxember ev got, Got ne sibehê û ne êvarî. Kulmek xwarin jî di malbata Muhammed de di nav mal mala pîrekê wî de nebû û wê rojê neh pîrekê pêxember hebûn. Di mala her neh pîrekê pêxember de kulmek genim yan kulmek ce nebû go bixwin. Wê rojê û wê êvarê wê sibehê Qetek nan, kulmek genim û kulmek ce tune bû ku bixwin. Neh pîrekê wî ew in. Li mala her neh pîrekê wî ew in. Wê rojê îdî ev kî dibêje? Enes dibêje. Dibê min qetek nan û hinek tawaşê kevin ew jî. Tawaşê kevin min jê re bir. Ha ew, xwanawa wê rojê bû ew. Û îdî pêxember ji min re got, Got li malbata Muhemed kulmek ne genim ne ce vê sibê û vê êvarê ev sibû rojeka got peyde nebûye. Û wê rojê neh pîrekê pêxember. Êda îdî em li ser sifrê me rojê dih neqla dih teqlîd xwarin a li sifrê li ber me na em hê jî em dibê ne heyrî ma kam çi bixwin. Ka çi xwarina? Tê em ê du kevçiya jê bixwin êdî hemû avêjine çopê. Bilxusûs li va şirketên mezin, li va otêla, li va nizan devera, li van düğün salonî ya. Marmaris. Li va otêlê ji xwe got zina û fehşetî qumar tê de tê kirin. Ji xwe ew pîsîtî li alîkî û îsrafa xwarinê li alîkî got didina Tavêjne çopê dibê açiq bûfa. Navê wê açiq bûfa. Navê wê ne açiq bûfê ya. Navê wê açiq açiq îsraf a û bêemriya Xuda ya û hevaltî û biratiya şeytan e. Xwe Teala dibêje, Innel mubezzirîne kanu îxwane şeyatîn. Îsraf, ê ku îsrafê dikin avana birayê şeytan in. Û ji xwe ji xeynî zina û fahşatî û bêemriya ku li wan devera tê kirin, li wa düğün saloniya, li wa otêla, li wa gazînoya, li wa dîskota, li wa bara, li wa pîlajan. Ebû Hureyra Xwedê jê razî bê dibê min heftê heb ji ehlê Suffayê dîtin, ehlê Suffa yanî wan feqihê ku li mizgefta pêxember ilm dixwendin. Yek zilamekî ku Kurikek wek çaketekî li ser hebê nebû. Yan wek pêşmanekê, wek etekekî qete qumaş li xwe pêçabû li pêşiya xwe, yan jî qete qumaş avêtbû nav milê xwe weke wezîfa gumlek bibînê û bi stoyê xwe ve girê dabûn, ê hineka digiha nîvê lingê wan, ê hineka digiha ser kaboka û êdî bi destê xwe wilo wa qumaşê xwe bi ser hev de dan deqene ewretê wî ji tirsa ku ewret xuya neke. Yanî heftê heb ehlê Siffayê feqê Pêxember aleyhî selatu weselam ê ku ilm, îslam dielimîn av di vê halî de bûn, di vê tunebûnê û di vê feqîriyê de bûn. Ê de Xwe Teala duh gumlek, duh çaketê me hene û em nagihin wan li xwe bikin û em ê bimirin. Her heyv wa de gişt kin. Gumlekê ku du cara me li xwe kiribê em pê çûbûne deverekê em eyb bikin cara siya li xwe bikin. Ji xwe vanê êdî memûr, bilxusûs êdî pîrek, ji xwe pîreka ku memûr bê, pîreka ku li deverekê sekretar bê, êdî eyb dike ku du roja ser hevdu bi eynî şekalê herê, bi eynî çakêtî herê, bi eynî cilî herê. Bi eynî çenteyê di texlîd çenteyê wê hene, çenteyê ku pîrek xwe re digerênê. Di wî çenteyê de ji makyajekê pê ve, ji gemarekê pê ve tiştek çenteyê wê de nîna, here wê çentekî bi xwe re bê. Boyaxa lêvê wê kîjan rengî boyaxê lêvê xwe bidê, te dît çenteyê wê jî wê rojê ji wî rengî ye. Şeqala wê ji wî rengî ya. Qundira lingê wê ji xwe weka dûvkê bêrê du bosta wek bizmarekê ya. Rebenê nikarê birê ve herê. Kulî kulî birê ve diçê. Rengê şekala wê çi bê ê lêvê wê jî ew a, çenteyê wê ew jî wê moda. Qombîn. Bûne esîrê modayê. Qombîn dibêjin qombîn Ha, seyda. navê çi ye qombîn? Qombîn seyda. Qombîna me halo yanî Ha, ji yanî kêş ku e. hemû reng ji Belê. hev bê navê wê qombîn dibêjin. Belê Ha. seyda. Ha, yanî çi nav lê kine. Belê. Yanî pîrega ku memûr bê tor zilam min dîsa wê bedlek çakê çakê taximekî bedlekî ji xwe re kirê heta ku birizê milkî bûya. Lê ê pîreka hero gerek destek cilê nû here. Hero wê herê quafê şeklekî bidê pora xwe. Hero rengekî boyaxê bidê lêvê xwe. Çilo êdî mirêsê wa diçê wê boyaxê êdî xwarinê dixwin û wê boyaxê dimijin. Wî ew boyaxa ku ji kitika, ji mişka, ji pisîka wa zarokê ku di sezeryanê de ji ber pîreka diçin ku ji wa çêdikin û ji gelek tiştê genî û çepelî çêdikin û ew pîrek wa dermana li xwe didin ya û ew qulkê laşê wa têne girtin bi wê qirêmê û bi wê boyaxê hewayê û nefesê nastênê. Ev qulqulîkê laşê însanî bi wê maqyaja wan a, îdî wucûda wa, laşê wa, hewayê nastênê, difetisin sibê heta êvarî li daîrê bi wî şiklî na û îdî wene malê ji nû weke maskekê bi wa bibê. Belê, belê. Aîşe Xwedê jê razî bê. Dibê doşeka Pêxember eleyhîselatu weselam ku li serê radiza çerm bû û hundirê wê jî qalikê dara xurmê bû. Doşeka Pêxember ji çerm bû eyar, ka eyarê devehê ya, ka ê bi zinê ye, bê ê çi ya, eyareka û nava wî eyarê jî ne pembûa, ne hiriya, ne yûlafa, çi navê wê? Elyaf bê çi? Ne ew a. Nava wê qalûşê darê xurma. Lîf. Qalûşê darê xurma, qalikê darê xurma bûye. Ew weke te dît tiştekî weke têla ye. Darê xurma ma ve çêdibe. Yanî ha nava wê jî ew. Mesela ev doşekê me hirîn e. Em ser rûdinin. Kurê Umer Xwedê jê razî bê, dibê Emer ba Resûlê Xwedê rûniştî bû. Dibê zilamekî ji Ensariya hat, selam kir got Selamu aleykum û yê Ensarî çû. Resûlê Xwedê got Ey birakê Ensarî, birayê min î Se'dê kurê Ubadeyê çilo ya? Got baş e. Got î qenc e, î baş e. Resûlullah jê pirsî got Men ye'uduhu minkum? Ka kî heye ku em herin serekî lê bidin? Kî ji we wê rabê em herin serekî serdana wî? Divê pêxember rabû û em jî pê re rabûn. Em nêzîka deh heba bûn. Erê. Û tiştek şekal, xufik, tiştekî qelanîs navê çi ye gelo? Kumik yan çekî ku min di serê xwe û kirasek li ser me nebû. Yanî eva pê xwas bûn yanî xweşik cilek qetek cil li ser me nebû. Û em wilo meşiyan yanî em di erdê de em çûn heta em gihaştine cem Se'dê kurê Ubada Divê qewm xwe da paş. Qewm li paş ma, ev hevalê ku pêxember re çûne mane li paş, heta ku Resûlê Xwedê xwe nêzîkî wî kir û ê pê re. Ewil yanî pêxember xwe nêzîkî wî kirin û pirsa wî kirin ji hevalê wî yê ku pê re çûbûn nêzîkî wî bûn. Ah! A eshabê Pêxember aleyhîsselatûwesselam a di vê feqîrî û belengazî û tinebûnê de bûn. Ne ku êdî însanê wî wextî hemî a wilo bûn. Yanî ê ku ne bawermend bûn, kafirê hingî a wilo di xweşiyê de bûn, heyata wan li wê wextî luks bû. Weke niha. Niha jî te dît însanê ku weke va sanatçiya, va şerqîciya, va futbolciya, va sînemaciya vanê ku bi fehşiyatiyê ve, bi zinayê ve, bi qumarê ve, bi îçkê ve meşgûl in. Avana jiyanê heyata wa luks a, bi hesab yê dinê. Kî herê wê meslekê bike, perê wî yê zehf çêbin. Lomanê xortê me dihesinin, bê ka em jî bûne futbolcî, em jî bûne şerqîcî, em jî bûne sînemacî, em jî reklamekê hal û çiplaq û tazî em çê bikin dexene perê me zehf çê bibin. Kî herê wî sinetî bike perê wî yê zehf bin. Aa. Lê belê van eshabiya qîma xwe va pere netanîn. Got bila ev bê û bila ne ewa dî bê. Pêxember aleyhi selatu weselam di hedîseke xwe yê dinê de wiha kerem dike, dibê qencê esra esra min e. Esr teyî serê sed salî carekê dibê esrek. Qencê qerna qernê min e. Piştre ê got pey ware tên, piştre ê got pey ware tên. Yanî qernê wî, qernê pey wî û qernê pey wî. Yanî 300 qernê ewil ê îslamê gotiye qencê esra ev her sê esrê ewil in. Îdî Îmran dibê ez nizanim ne pêxember du cara got ne sê cara got. Yanî ne du cara got qernê pey ware qernê pey ware an du cara got an sê cara got ew nayê bîra min. Mezin e eshabiyê pêxember hedîsê gojê neqil dikin yek bi yek. Yanî picekî jî şiba wa hebe dibê heyra em bi wê dê baş nizanin ne got dudo ne got sê. Erê. Û teywara îdî ku piştî va qerna re wê qewmek werê yeşhedûna we la yusteşhedûna. Yanî kes nabê werin bibine şahid jî lê wê ji ber xwe herin şahdeyiyê bidin. Yanî bi vira ji bo perekî dinyayê ji bo menfîeteke xwe yê dunyewî wê bi vira herin şahdeyiyê bidin. Qewmekî wilo yê çêbibin. We yexûnûna wê xayîntiyê bikin û kes li we ewle nabê. Û wê sonda bixwin soza bidin û wê soza xwe û sonda xwe nayêne cih û wê di nav wan de qelewî qelewî wê peyde bibe yanî hengî wê qelew bin. Îro ji wan re dibêjin çi? Dibê opo Obezîte, obezîte. Obezîta. Meleşe. Ebozîta. Obezîte zêde. Obezîte. Vanê gowilo dixwin. Hema di sikaka re diçin. Û xwarineke devê wan de ya îdî ji memûrtî, ji îş îdî nagên ku xweşik rûnin xwarinê bixwin. Wê va xwarinê hazir, wê kirin û dirê de wê bixwin. Serê sibehê xanima, xanima malê ne taştekê ew dixwê, ne didê mêrê xwe, ne didê zarokê xwe. Serê sibehê mêrê xwe û zarokê xwe li malê bê taştê dihêlê û xir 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 zû kevê ber maqyaja xwe de. Xanim efendî wê herê daîrê taştiya wê simîteka, poçaka û çaka. Ev. Wê dî qelewî çê dibê, qelew dibin a rûniştîna û vê xwarina ne feyda wê bixwin. Yanî hengî ji rehetiya xwe û ji zêdeyiya xwe êdî wilo qelew dibin. Di mêzênê zehfê însanê niha hemû wilo qelew in. Agir in. Hengî weka heywana ku tu dermale bikî. Dixwin û vedixwin wan rûniştîne, dixwin û vedixwin wan rûniştîne. Ebû Umame Xwedê jê razî bît bê Resûlê Xwedê gotiye, Ey zarwê Adem! Divê got tiştê zêdeyî îhtîyaciya xwe tu bidê çêtir e ji te re. Lê got tilba xwe bihêlê pîs e, xirab e ji te re. Wela tulamu ala kefafin yanî got tu bi qasî îhtîyaciyê xwe, kîfayetê xwe tilba xwe bihêlî lewme li te nayê kirin. Yanî tiştê zêdeyî îhtîyaciyê xwe tilba xwe bihêlê lewme wê li te were kirin. Yanî tê hesabê wê bibînî. Lê bi qasî îhtîyaciyê li ba te hebe lewme li te nayê kirin. Û gava te sedeqe û xêr te dan jî bi êgo nêzîkî te ne ewil ji wan dest pê bike. Aqrebayê te, xweyê te, nasê te, der û cîranê te ewil ji wana dest pê bike û here bide. Na xwe cîranê te yî dirext te de ye, pismamê te heye, hewce ye, tu ser wî re biqevezê tu herê dereke dî, tu bidê ê dûr, xêra wê zaf ne meqbûl e. Ubeyda, Ubeydullahê kurê Mihsinê Ensarî, Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xwedê gotiya, Men asbaha minkum aminen fî sirbihi, muafen fî cesedihi, Kesê ku li we bê bibê sibeh. Kî ji we ji can û malê xwe bi ewleyî yanî di malê xwe de gava lê bû sibe mêzênê ku tiştek nehatiye serê malê wî û cesedê wî jî bedena wî sik û saxlem a û qûtê wê rojê xwarina têra te ya wê rojê heta êvarî li ba te heya nîna temam hebê na xwe weke ku dinya û tiştê tê de hemû ê te bin. Ya tu serê sibehê rabûyî got tiştek bi te û malê te nehatiye. Bedena te saxlem e elhemdullah. Tu ji xew de şeht û pehtî nebûa. Tiştek te nehatiye. Bedena te elhemdullah sik û saxlem e. Û tiştek bi malê te nehatiye, kesî malê te nediziye. Û têra xwana te û zarokê te heta êvarî hebe weke ku dinya hemû ji te re bê. Bes e. Êdî ê me ne qûtê rojekê, qûtê salekê di mala me de ye. Ev yek wilo berdest e. Êdî ji xeynî perekê ku em dikine balgeha de û em dihilênin, em dê ka 20 salî dî belkî tiştek biqewimê em dihilênin. Êdî em di riya Xwedê de em xerc nakin, te dît heta êdî dereke heramiyê de çû yan dizekî bir yan te da derekê û te tîcaretek pê kir û tê dixistî. Seyda hek kelîme ne fehş dibêje ew. A bila bêje heta karê bila bêje na dev jê birda bila bêje. Ew Helîme Orhan heye kelîme ne fehş. Tişt nabê hîç ne hewce tu bang bikê çi dibêje bila bêje em jê re dibêjin selamen erê em jê dibêjin selam yanî xweşî selametî weke xwe tane gotî wê îza merrû bil lexwî merrû kîramen wextê ku li ber tiştê kelebajiya re derbas dibin bi qencî derbas dibin wextê ku yek cehaletiyê li ser wa dikê dibê selamen em ji wê pêva em tiştekî nakin em gotinê wan li wan navegerênin wextê ku em gotinê wan li wan vegerên em jî dibine weke wa û em hal dibêjin mala wan ava ku wan me guhdarî jî dikin gotinê nexweşî ji me re bêjin. Ew gotin li xweyê xwe ne. Pa xwe teala ne wê li wa gotina mêzênê. Erê. Wala gotinê ne xwe ji gotina xwe xwe teala rapora me li ser wê gotina girê nadê. Haka me qenc li qenc na gere me pîsin pîsin. Belê na bila weke xwe bî hiç ew nekin. Erê. Abdullahê kurê Emrê As dibê Resûlê Xuda gotiya. Qed eflehe men esleme Ê ku teslîm bûbê ji Xuda re, ew di kar û qezencê de ya û ê ku rizqê wî jî têra wî bi hebê, hema ku têra te hebê bes û bi tiştê ku Xudê dayê de qenaeta wî jî hebê, ha ew însan di kar û qezencê de ya. Bê Xudê çi da te, dilê te pey xweş bê, qenaeta te pê hebê, Dilê te yî li ser rehet bê û rizqê te têra te îro li ber destê te hebe û tî ji Xwedê re teslîm bê, ev ya di kar û qezenc û xilasiyê de ya, di serfiraziyê de ya. Îdî Xwe Teala me bigirênê ji wan a. Bes e. Belê gelî temaşevana hedîsê di vê derheqê de zehf in. Îdî em nikarin hemû wan jî xilas bikin. Bila îro bes bê. Îro îne jî divê ku em herna îdî Saeta xutbê ya, em hene mizgeftê xutba xwe bikin. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana en elhemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê Rebin ku Rebbê alemê ye.